Belê wekû diyar mawê çend rojên borî de pêleka tozbarinê devera me vegirtî. Ev çende bû eger ku hejmareke hewlatiyan barê tenduristiya wan têk biçe di nav qesta nexweşxana hewarhatinê bikin. Mawê wa çend rojê borî de nêzîkî 170 kesan li sinorê Akirê seredana nexweşxanê kiriye bo wergirtina çareseriyê ku kesên temenê wan cuda cuda tê de bûne, zarok bûne, genc bûne, kesên dan emir bûne. Piraniya wan jî ew bûne ku nexweşiyên sîngî heye wekû reb û hesasî û ev bi giştî ev ê ku endamê henasê mişkîle heye. Bo eger ku ev kese ku bêhna wan tek bît û qesta nexweşxaneyê bikin. Bi şêwekî giştî piştî hatine wextê demê qesta nexweşxaneyê kirî yanî çareserî bi wan hatiye kirin û û dermanê pêtivî wergirtine û hindek ji wan pêtivî oksîjînê bûyne û mayê demjimêreka nîv demjimêr de tûş çareserî bi hatiye kirin û hatine nivandin û belê xweşbextane giyanê hemiyan yê selamet bûye û metirsî ser jiyana kesê nebûye û hemiyan çareserî wergirtiye.